Roj baş guhdarên hêja. Ez hêvî dikim hemû demê we girnijînî û pirjînî bê binê hûn li kî cihî bin. Dîsanê ez bi we re bi hindek ronayê û bi hindek tariyê li ser mijarekê re ji wê çirûska niximandî û nevedîtî re. Ken girnijîn devilkenî jêderê me ye. Dema em dikenin û digirnijin û devilkenin fişar ji demara re çêdibe. Ev demara nîşanê dina mejî. Mejî hormonê xweşiyê laş de dirijînê. Ev laş wî tiştî werdigire ka çilo me hezir kir. Em bikenin, bigirnijin, devilken bin, xweşî li laşê me de tê rijandin. Em bigirîn, em qehra bixwin, em kînê hilgirin. Jehr li vî laşî de tê rijandin. Ji ber wê yekê dema em dikenin û em digirnijin û em devilken bin em ew xweşî ne. Em biqerin, em kînê hilgirin, em nexweşiyê bikin, em dibine ew nexweşiyê. Ji ber wê yekê Pêkolînê vî tiştî bide herdem li tengaviyê de, li nexweşiya de bikene, bigirnije, devilken be. Dema tu dibiye ew ken, ew girnijînî, ew xweşî çi cara tu pirsiyara nakî. Tu pirsê nagî tu nabêjî çima. Ji ber ta tî li xweşiyê de yî û dema mirov î li xweşiyê de bê mirov î dilhîn e, dilgeş e, difirê, pirsyara nake, li jêderê xwe vedigeriyê. Niha heke tu Ço nêv xelkê dikenî û girnijî û devilken bî. Dor û berê te wê bi tişî ji te re ke kêmasî, şermezarî, çavekî kêm li te nêrê, wê bijine vî dîn e, evî xwelî ser e, ney şareza ye, her peyveke pîs û nerênî hebe wê bi te ve girêdin. Heke tu ço nêv xelkê. Te kepê xwe bilind kir û te xwe giran kir, te silava xelkê zû zû nekir. Ya te xwe şerê yekê ya yekî xurand. Te nexweşiyek çêkir, ya te xwe nesax kir, bi hezara wêl te vehewîn. Li vê derê ew kesa kesê hişwer û hişyar bê, zanê kî kes û kî ne, ew ê nesax. Li ser vî tiştî re ez dixwazim Çîrokeka kurt bîme ser ziman. Dema pîrê me yî Zeredeşt ji şax û newala hat, hate ser deştê û li nêv gunda geriya. Şêvekê ji şêvan ço mîvanî hineka û şevîna xwe xwest li wê derê derbas bike. Wan kesa Kenê Zeredeşt û xweşiya Zeredeşt kirine kêmasî pîrê me hest bi vî tiştî kir. Ji ba wan rabû çû. Dema çûyî dest pî kir bi xweya xwe re peyivt. Gota xwe yê got çima nê dema em kêfxweş bûn û em bikenin û em bigirnijin ê dorûberê me vî tiştî ji me re dikine. Şermezarî û kêmasî û peyvê pîs me ve girêdin. Xweyê godê de pîro ku ev it nesax in. Te ev gotin ji bîra kiriye. Pîr godê de got fermo. Xweyê got, Keno, keyo, heyo. Li vê derê çîroka me ço zozana û vegeriya li xwedana. Mebest û raman ji vê gotinê ew e, Keno, dema tu dikenî, Keyo, tu têye keyandin. Dema tu dikenî û tu têye keyandin, tu heyî, heyo, heye. Ji ber vê yekê, bikene, bigirnije, devilken be, tu heyî. Peyvê xelkê bike şekalek û bike lingê xwe de. Ez çavê we maç dikim, girnijînek. Maçek, devilkenyek û kenek.